Roja 24 heyva sisiya 2017 Fuad çûbû ezakî wê vegeriha ban malê nehat malê. Axirî bû teqrîbê êvar rabû ez hevalî re ku hevaliyê pê re çûn ezayê gundî hûn ehlê me bûn. Ez ware ştexilîm ku wela el esas saet 4 em wî jev qot bûne. Lê ew bûn ku hinek ji gund ji dêrkê dihatin ku wela tirimbêlayê wa ser devê cehdê ye. Ser devê rêya zarok çûn kurê min zarok ma gundiyê me ew çûn pê ve ew ne li wir bû tirimbêlayê li wir bû û hatin. Tirimbêla xwe çûn gihane wir şixulê lehzata di tirimbêlê wa hatin yê apûçiya hatine ji wa re tirimbêl pê xistin û got de herin malê ka nî Fuad got ne şixulê we ye.